Girîngiya bajarê Holê stratîcî ye ji ber cihê wê li ser sînorê Iraq û Sûriye. Fermandarên Hêza Sûriya Demokratîk dibêjin rizgarkirina Holê bû ne ji ber ku şensê wan hebû lê ji ber ku ezmûna şervanê wan gelekî baş heye di navê şerê hevpeymaniyê de. Demokratîk berê him li li muqataa kantona Kobanê li ser Burkan Furata hêzê YPG û YPJ û û fesaîlên ê ku bi me re yanî em bêjin ê Cêş li Hur, Cebhet el Ekrad, Şems Şîmel, Siwar Reqa. Fermandarê Hêza Sûriya Demokratîk ji Dengê Amerîka re got, hêza wî çek ji Amerîka wergirtine û ew çekana di rizgarkirina holê de bi kar anîne. Her wiha jî wî tekez kir ku serkeftina wan li erdê bi piştgiriya êrîşên ezmanî yên Hevpeymaniya Navdewletî hat. Rast e, yanî ev ya organîzekirina vî tabî di asta jor de pêk tê. Yanî pêngava yekemîn destekê wî hate dayîn û li ser vî esasî ev hemla ku ana em dibîne 10 roj hemle tê kirine li ser va esasana tê kirin. Ev vîdyo şerê rasteqîn yê rizgarkirina holê diyar dike. Fermandarên Hêza Sûriya Demokratîk piştrast in ji serkeftina xwe li dijî DAIŞ'ê û wê şerê wan berdewam bibe piştî rizgarkirina holê. أكثر من 400 500 كيلومتر لنشارك بالحملة تحت. Em li dûriya 450 kîlometre hatine di bin navê Hêza Sûriya Demokratîk. Em Ketayib Şems Şimalîn ku pişkek bîn ji operasyona rizgarkirina gundewarên başûrê Hesekê. Me pêşveçûneka geleka başa hebûy û me DAIŞ'ê têk şikandî. Piştî rizgarkirina holê ji destê DAIŞ'ê bi tenê bajarokê Şeddadê li kantona Cezîrê li jêrî kontrola DAIŞ'ê maye. Got hin grûpên xwecihî yên çekdar ji Dengê Amerîka re gotin plana wan heye bo rizgarkirina wê ji destê DAIŞ'ê.